Silav gem cara Kurdî bixêr hatin bo YouTube channelê min ê Kurdî. Ev rûke ez di bersiva pirsyara dem ê ku hûn goş min kirîn berî çendekê li ser Instagram storyê min. Hebû plan ew bû ku ez Instagram de cewab bidem her çawa bîtin welê nehat çû bûne gele gele pirsyar. Min gotî ekîd dê bi zaftir bît heke ez bikeme YouTube vîdeoyek û hosa dê pitir şingo bînin jî ji ku gele cara tişê dikeme tê de şîn ku hinde bîrin xwe me nedî tişê bike tê de be. Vêca min her bijar ku ez bikeme YouTube vîdeo vê carê. Û em dê dest pê. Taben gele gele pisyarêt hatîn, ez dê mihawlê kem wa bersiv dem êd ku pitirî hemiya ji min hatîne kirin. Pisyara ev êd ku hatîne kirin min nêzkirîn kirîn û min gotî dê li vêrê cewab dem. Taben hûn zanin mane her êk ji van jî ji nîka te jî pisyarêt tê de. Ez mihawlê kem wa cewab dem êd ku gele hatîne kirin. Pisyara êkê ji nik Aydin 16 dibêjtin tu boç zivriye Kurdistanê. Êk ji pisyarên gele ji min tê de kirin. Ez zivirî me Kurdistanê çunku her ji biçîkatî ku emrê min heşt sal em li Kurdistanê derkeftîn û heta ku ez bûyme hema 18 19 sal yanî bû min her wekî xewnekê bû di serê min de jiyana Kurdistanê û min gelek hez dikir carekê heke firset kevî tê ez careka dî bihême vêrê û çend saleka li vêrê bijîm ji ber hindê jî waya kir çunku tişteke min bi xwe kirî gelek sebra min Kurdistanê tê ez gelek hez jiyana vêrê dikim. Ku çend jiyana derve a xweş e, vêrê jî nefsî wextî ya xweş e bes şiklekê dî. Ca min gotî bo çî ne heke ez şêm wêrê bijîm vêrê yan cihekê dî ez bi her bijerim çendekê li vêrê jîm. Her wesa kîng zanin min saloneka li vêrê vekirî û eş min ve tiştekê baş e ku mirov bişêtin tiştekê nî bînte nav xelkê xwe de û xizmeta xelkê xwe bi xwe bike jî. Careka dî ku her girêdayî vê ye û gelekî hatiye kirin ew e Ku ez dê mîn me Kurdistanê yan ne yan jî ku ev êkcarî hatime yan ne. Ew ê bersivê ez nizanim bes yanî hişên bêjin ku ez bi êkcarî nehatime vêrê. Nefsî wextî ez bi êkcarî nerwî cî nînim. Ez pîçekê heşim de nakim ku îlla xwe bi cihekî ve girêdem bêjim heta heta wisa ye. Êkcar bi hindê ez xwe gelek şans dibînim ku madem min ew şansa heye ku ez bişêm hemî cihê dinyayê bijîm. Min nevêtin çi cara bijim ez ê heta heta li vêrê bim an heta heta Nerwîc bim an heta heta cihekê dî bim. Vêca haliyen ez ya li Kurdistanê ka di saleka dî, heyveka dî, 10 sala dî li vêrê bim yan ne ez jî wî tiştî wekî hin gucarê nizanim dê dî bi zewqî bî tew sekîne. Ka di destinî me kî bibe. Ê ka dî dibêjtin eger snapê xwe bûte firekin di reklama min key ev pisyare jî gele têde kirin. Yanî ez bar dikim hîn xwe cevê ku fala min dikin zanin ku yanî bi zor ez wekî dibêjin ku her 4-5 heyva reklamekê dikim yan ne. Bica ku ez hema kesekî bê sebeb wisa bikim me tê de Snapchatê wî rastî ez we nakim. Çunku eger ev zanim mesela hindekê teng xwedan şiyanin ya jî businessekan ya dest pê kirî cihêlin ser çawa ez ê şemarîn bikim. Bes hema kesekê random û bêm snapî bikim me tê de bes bo reklam ez wî tiştî neşêm bikim. Bibûrin. Pisyara got her ser vî babetî Forever Memories ya gotî silav. Bê zehmet tu reklama li peycê xwe dikey eger belê bi çendê sipas. Ez wekî ku min nûke gotî ez gelek gelek kêm reklama dikim û eger bikim jî îlla tiştekê Wekî dibêjin productek yan jî şerîkeka cihê baweriyê bîtin, ew tişta min bi xwe ceriband bît, heke bihête ceribandin yan jî researcha xwe dirist ser bikim heta ku ez reklamê bikim. Vêca eger meselen dibêjin tu xidankarekî kompanyayeke, producteke tişteke, hîn şên peywendiyê min bikin an dişên ser min de avin. Ti kengî vlogê nî çêkeyî? Xwedê ez jî gelek weş vloga xerîb bûyîm. Bes Rastî ew e ku berê ev mesela koronayê ez geleka mijîl bûm. Nûke jî piştî ku korona hatî, bi xêra koronayê min bûm ku gele vîdeo çêkîn, ev e jî êk ji wan. Ji ez dê mihawlê kem wekî min bînim bes min mecal hebîtin û min wext hebîtin ez çêdikim hindî ji min bê. Min çi pisyar nînin bes piçekê xwe qelew ke. Ev e jî gele bû min têt. Gele gelek ev e ne pisyar e ev e pêşinyar e bû min gele têtin. Rastî ew e ku ez bi xwe gelek ya razî me ka nûke şeypê min ê çawa ye. Û dîv bilindiya min wekî dibêjin kîloyêt min id baş in û ez bi xwe ji wan me ez geleka aktîv im, ez gele temrîna dikem û ev çi şikla hes nakem kîloyêt min zêde bin ku zêdetirî wekî dibêjin ew diya normal e be ka dîv meselen bilindiya min çend e. Mica sipas bo ê we dibêjim bes bi xwedê ez gelek. Hes nakim qelew bûm û ez ya razî me wisa ku ez a ça me, ez gelek ya ji kîloyê xwe razî me û ez a temrîna dikim heta ku şeypê min wisa bimînîtin. Vîn Sindî, tu bû çi heta nûke sîngî? Û gelek pisyarê diyê digirêdayî vê pisyarê her ka ez single im yan ne ka ez single im yan ne gelek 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 ji we pisyara hebûn. Xweş pisyar e. Wext nîne. Erê ez single im bo pisyar dikin û ka bûçe ez heta nika single im heyata xweş e carê. Û ez şûla xwe ve mijîlim û Haliyen fokusa min tişê bêjî karê min e û ez bi xwe xweşiyê ji hindê dibînim carê. Û sipas bo te pirsyarekî. Rastî gelek bûn. Êne kes kêmetê de dibine gelek. Ji hemû min ew her dike vê pirsiyarê cewab dan. Okey? Ez gele Newal Kurdî gotiye ez gele heşte dikem bes xwezî te got ba navê market edesê te çi ne? Ser çawa ez ê nike bideyîme derê. Wisa fekê. Wait. Okey. Ez rastî du sê markeka kar tînim. Êk ji wan DCUIS e. İtalya. Mylens û brandeka dî jî ye nema bîra min. Heger bîra min hat piştî ngid montacê de ez ê bo te zêde kim. Ez ez xwe gelek hej bo branda dikem û bo çavî gelek murîh in yanî. Çend dûskî dibêjtin emrê te çend e? Ez 28 sal im û ez ya noto êkê me. Kodesekî çi pisyarê dî hatîne. Gelek gelek ji va komenta ew bûn ku meselen ît sama şeşe çi rastî tu kiçeka nimûneyê çi gotena hete gotine serkeftî bî û gelekê dî wekî wê bice ez spas ya hûn got kem taybet û çavên ku hemiya maçî kem. Û ez gelek heşim û hemiya dikem û sipas ku hûn bû ne bes di vê re de bes rojane bû min çet safre dikin û bû wirin ku ez neşêm êkêke caba hemiya bidim. Hîn jî gotî tu bû çî vloga naçekem ji vlogê te xerîb bûy. Xwedê ez jî jê xerîb bûyim. Bes ev di seke me ênû ke heke ez vlogê çêkim 24 saet ez mal da me dê mizewqe di seke me. Û min dîtî di youtube de gelek wa çêkirî. Enî vlogê karantînê xelkê çêkirî. Dela belkî ez jî bûm guhevkê me keftin sere dirêj bû. Nînika nîşanê ser û çava jê diben yan ne û zehme nebî û çendê ye delaliya pisyar ketin. Li klînîka me me treatmenta ka heye dibêjine dermapen. Dermapen pîstî wekî dibêjin tu şê bijî safî dike. Eger meselen te zîwan hebin yan jî te ev diyet tavê hebin ku meselen pîstê te ji ber tavê xirab bibîtin Yan jî te ev xetê zirav hebin, tu şê bêjî ew pîstê bi ser ve jê vedibît hêdî hêdî û pîstê nî ji bin dertiyê bîtin. Bes ku em nîşana jê beyn ne ewî lêzerekê xas pê dibe tu treatmentê tu dixwastin li klînîka me ew tişte nîne haliyen. Şînwar Silêvanê ya gotî niza di çil vê koronayê hêt. Erê bi Xwedê em nizanî di çil vê koronayê hêt. Sekênê. Yê Xwedê hezkirî lê ew bît. Jî 18 çêkirî zor hezim lê ye bibime makeup artist çon dest pê bikim. Xweşiya makeup artista vî wextî de ew e ku eger tu hez key tu dişê xwe gele zîrekey li mal ney li tu biçe çi akademiya tişta tu çê seke youtubera tu çê bi xwe li ser bixînî tu çê seke mesela ka teknîk çi ne û xwe update bikey. Û baştirîn rêk ku tu dest pê bikey mesela ku bîya makeup artist ew e ku ekî tu bikevî di karî de. Û eger bo te bi zehmet bî tu karî bi dest xwe ve bînî xwe tu dişê mesela biçiya salona bijî ez hez kem praktîk şûl kem yan jî bê beramber de eger tu zîrek jî bî ew şûlê te bînin û piştîngê belkî her ew xwe te bidene şûlî ew tişte dibî te bî te pêngaveka baş ku tu bikeviya di vî karî de û hêdî hêdî xwe ava key û heta hingî bi rastî ku te cihê xwe bi xwe hebît û dibêjî gele baş bû ku min ev tişte dest pê kir. Wijdan Ezîz bêjtin Stop using English words for the sake of God. It is not that much great to speak another language. Xwe te bi çi bi îngilîzî nivîsî Wijdan tu çiya bi kurdî bûn binivîsî. Nefsî komentê tu çiya bi kurdî binivîsî. Me bo çi ev e xwend çimku gelekê heyn wî tiştî dibijne min ku esas gelek axivnetê îngilîzî dike me tê de. Rastî ew e ku wekî min gotiye hingû teqrîben ez 19 sala ya li Nerwîc bûyim û wî tiştî ekîd kartêkirin ya li zimanê min kiriye yanî erê em gele zîre bûyim me bi kurdî diaxift mal bes her ew tişte tesîrê li mirovî diketin ku meselen not sadê roja te li derve bîtin Hevalê te nerûcî biavin meselen şûlê te nerûcî biavin tu bi derkevî be dergê heyûn nerûcî diavin ekîd ew çedê kar te kîne her piçekî bi zimanê te ket. Piştî ku ez hatîme Kurdistanê ez tê geştim ku min gelek cara xwe kîn sekene blogên min dikevin ku min taxif min bi xeletî ve axiftinê nerûcî dikirine tê de û min. Yanî gel axivne te hên êkcar barê beauty de tu neşê bi kurdî bêjî. Yanî setting powder meselen dibêjîn an jî beauty blender an jî yanî gelek an jî blending an jî meselen gel axivnetên concealer eva tişta tu neşê ke kurdî ya bi zehmet e yanî axivtin ez bi xwe nizanim her kerê min zanibû min lîstekê çekem kene binî de ez dikarînim bes Ka bo çi ez hindek axivnet îngilîzî dikeme tê de, rastî ew e ku şîna ez nerwîcê bikeme tê de ku yekcarî kes tê negihê çi ji bilî followersê min ên nerwîc. Baştir e ez wa bedil kem gelêt îngilîzî yan ku yet erebî çunku ez dizanim gelek ji wa cihê levit ku follow min dikin îngilîzîya wan baş e. Tê digehin ku ez çi dibêjim wekî dî ez gelek wekî dibêjin axivnet îngilîzî bi kar nayînim ku heta meselen gazinde ser nê bite kirin. Bilakis ya şinva tiştekî baş e heger her tu mesela axivneka erebî bikarî bila îngilîzî bîtin baştir e. Te zarok hene. Ev e tişteke gelek û gelek û gelek pisyara min dikin. Ew kurkê can ez dikeme tê de Arman xwarzayê min e. Ew biçikê dî hemiyet ez dikeme tê de eyalê xişk û birayê min in. Maşallah em eyleke û geleka mezin în û ez biçîka malê me. Vêcar me gelek hîşên bêjin biçîk yê tu sayê biçîk yê aile de yê heyîn û ez gelek şiwa dikeme tê de. Û xwezî ew hemî biçîk yê min ban çunku gelek aqil in û hemî gelek can in. Bes no ez xaleta me û me ta hindek şiwa me. Êkê çigrî te çend xişk û bira hene? Me nûke behset kir heman di cewabê jî deyn. Min maşallah gelek xişk û birayê heyîn. Salona xwe nêzîk vekê ev e serkeftî bi dilê min rastî tu ji dil rastî tu ji dil dibê cana min sîvda 2000. Ekîd em jî dengî vekin ku hemî cihê dî vedibine ve û em gelekî şûla xwe xerîb bûn û şingo xerîb bûn ku em xwe bînin. Could you give us some ideas of activities you can do at home? Me berî ke Snapchatayê behs kirî bes meselen hîn çi temrîna bikin, kitêba bixwînin, heke te hobiyek hebît wextî bide hindê çi resim bîtin, çi cooking bît, çi hema çi tiştê bîtin. Nav cilkê xwe bikeve meselen ev ê dikevin xirabîne derê, ev tu kar neyînê xirabîne derê, mobayla xwe paqij ke, fotoyê zêde jê bibe. Eger te xandinek hebît pitir wextê xwe bide xandina xwe, eger te hizrek hebît bo karekî tu çêyî nû ke wî karê xwe meselen plan key, gera tiştan. Ev hindek ji xwe bûn. Biraya te baştirîn rêk bo tecaî da yanî çi îlac baş e? Tecaîd heger xet bin tu behs key. Ya ji min ve gele cara yanî xet êkiş êkiş wekî dibêjin egerê serekî ew e ku pîst gelekî hişik bîtin hingî bû mirovî xet çêdibin û zîka diyar dibin. Nefsî wextî ev pîstê ku gelek li ber hetavê dimînîtin bêy protection yan jî bêy ku tu krema tavê bidanî her ew tiştê jî vediketin ku xet bo mirovî çêbin. Dibêje baştirîn tişt an ku tu bişêy bû pîstê xwe bikey ew e ku tu ji xeta dîr bî. Ku tu ji meselen pinyê tavê dîr bî, wekî bin parastine ji tavê. Ku tu krêmeka tavê bidanî, êkcar bi Kurdistanê çunku li vêrê gelek germ e, taybet havîna viya bîtin tu êkê bidanî ku pilayê gelek bîtin da ku pîstê te baş bihête parastin ji tavê. An gelek komentê can dinivîsin. Wefa Salih dibêjtin bo çî leqeyekî saloneket li Hewlêr Nekeytewe ew soranî bû. Ez gele hez dikim bes ekîd her tişt û dîp wextê xwe vica înşallah em dê şênî tiştî jî keyn ez vî wextê dahatî de. Kengî ye ez carê nizanim bes ekîd em got pehesînim. Dilvîn Bobîrya gotî ez kî ve biçim hemî bijine min cîran xişka te ji ber ku şiklê me zêde wekî yek e. Ez hez dikim tu min rismekê xwe firekeyî de ez te bînim û dest pê xweş bim. Îlma Gul dibêjtin dem baş te çend barnameyê makeupî hene? Hımm yê li salonê barnameyê min bes gelek in. Ez ê çûyme gelek gelek kursa û ez ê çûyme gelek semînarê ku girêdayî beauty, pîstî û makeupî. Nêrg nêrg sifir ew sifir ya tu dişê maskê sirûştî çêkeyê xas bo kirsika. Gelek geleka bo min nameyek firê kirîn sebaret maskê ser û çava ku mirov xwe bi xwe li mal çêketin. Rastî ji mêj de min hizir kir bo ku ez xwe bikem bes wext nekeftiye û ewî tiştî piçekê betalî pê dibêt û wext pê dibêtin. Ji ber vê jî hemî gava hilbijartinên min dibine ew ku ez bi xwe produktê hazir bikirim, maskê hazir bikirim û bi kar bînim. Çimku eger mirov rabîtin mesela maska bi xwe bi xwe çêketin wekî min gotiye hingu wextekê zêde pê divêtin. Bes çunku gelek şingo pirsyar dikin û va ez dîtin ez bûm gondek maska çêkim û li ser youtube xwe bînime xwarê yê pirçê û her wesa yê pîstî jî çunku ev e ne êk û dû gelek gelek name li ser hindê hatîn ku ez bingo maska çêkim. Ke ez ji bîr nakim û dê bingo wekim promise. Wa'd. Hewal Zerevan bêjtin I need my eyebrows to grow faster do you have any ideas please love you from Canada. Hmm that's actually a good question um ez na piştrast im ku çi tişt hene ku mirov hindek serumê heyn bes bariya min xwe gelek wa seruma nahêtin ku ev ku ese leşisa û biriya dîka tînîtin bes honestly ez bi xwe min çi pêzanî ser nînin yan jî min navê hinde productê hey bes çunku min bi xwe bi kar neyînaye ez neşêm bijime te ez vî tiştî recommended dikim ku bi xwe bi kar bînî. Bes ez bar dikim madem tu li Kanadayê tu biçe klînîka tu dê şê pisyara wan key û ekî dê wan de recommendation hebin bo te new'ê seruma ku tu bi şê kar bînî ku we biketin ku biriyê te zî Nîroj bêjtin ew tu gel birincê xwe please rêka çêkirina te got ba ez gele hez dikim. Ez bêjim tu behsî wokê heke ez xelet nebim. Û bi xwedê min li ber bes wê jî çekem bes wazan ku li hate he bi cem got heke ez nige bîn me xwarê jî belkî her ew cihê mirov çî tê hemî tişta lê nebînîtin û piçekê meselê bi zehmet ketin ji ber ne min heta nike nekiriye tê de bes min ji bîr nekiriye û dest keme tê de. Wadla Şerefanî dibêjin were gundê Melkîşan tu bûna hey rojekê were mêvan be mala me gele sipas û ez jî hez dikim gelek carekê bihêm heke xwedê hez ketin dê sekeynê heke waza çêbû di paş gelek wext bûm paşingehê me wêrê. Ehmed Etrûşî dibêjin tu çûye çend welatan? Gelek xweş pisyar e. Bes ez bêjim ez nizanim dirsî ka. Okey hingê bîran bên ez dibêjim. Fransa, Britanya, Hellas çi tişt e? Yunan, Kroatya, Prag, çi dî? Ji bilî dewleta Skandinavî ez ê çûme hemiya Los Angeles, New York, çi dî çi dî Dubey, Misrê. Ez bêm hêşta cihan bes min ke hemî bîra min nahên. Bes ê bîra min hatin min bû te. Kar official bêjin Tirkî ve dijî ez haliyen Kurdistanê dijîm. Be tu şê bêjî ez part time li Nerwîçî jîm. So min hatin û çûna hey. Mabêne Nerwîç û Kurdistanê. Hunerê zombî tu çawa bînî li Kurdistanê cana min çunkî te jî dikir SFX kîş bûyî kîş tu barî da zîrek e nik te. Êkê heyî ez dibêjim xelkê Zaxoya navî Eymen e, gele gelekê zîrek e û me li ber bû em tiştekî pêk ve jî bikeyn bes welê niha teke xwe de hez ketin bû sala bêt em lê hindek lokê cem pê ve çikeyn çunku rastî jî ew gelek kurekê xwedanşiyan e û yê kreatîv e gelek bo make-upê zombî. Êkê ew gotî Girls Only ya çêkirî kengî kengî happy birthday a te ye. Birthday a min çardeyî november e. Yan jî 14 11. Rûn Omer Biştin Silav te çi beş xandiye û li kî ve dijî? Min şinî tu follow kiriye diger rêzgirtinê. Gelek spas û pisyara te. Li Kurdistanê jî haliyen û sebaret xandinê min Bibliotek û Informationswitenskap gelek zehmet ev şên bû te bikeme kurdî. Bes em hewlê kem piştîngê di edîtê de bû de pisyara hindek weke em û dilverê nivîsîn kurdî ka ew çi beş bû min dixwand. Tenê yek sal min a xwendî min temam nekir û min dest bi karê xwe kir û heta nike. Ez a berdewam im. Berwer bêjtin dê şêr qonaxa serkeftina xwe bêjî and I love you so much. Sipas Şana ez jî gele heşte dikim. Ez nizam bi dirsî te negeştim ku qeza te çi ev qonaxa serkeftina xwe. Bes eger te divêtin çi karê bî tu tê de serkevî ewilî vê bi te barî bi xwe hevîtin û ya duwê ku tu rabî û dest pê bikey ka ew çi tişte tu hejê dikey. Yanî ne ku hew tişte bes hema mîn te serê te de xewin bîtin û hema tu her rojê jî sibay di dest pê kem sibay dest pê kem û ew roje çara nehêtin. Û eger tu bi xwe wekî dibêjin motivationê nede xwe, bi xwe hezê çênekey û wê enerjiyê nede xwe, pişt rast be kes nahê destê te bêrî dibêje te were da biçîn vî şûrî bikeyn çimku tu hejê dikey da te de ser bikevî. Sotû dê biye egerê serkeftina xwe bo her karekî tu dikey, bi tenê eger tu hez û hizira xwe bidanê ser wî tiştî, tu dê gehiyê xwe çi tişt bî. A kirêya çêkirî te divêt paşerojê çi bikey? Haliyen koronayê ev paşeroje piçekiya lîmît kirî çunka em nizanî çi meseleyê din. Bes min gelek hezê tên û min gelek wekî dibêjin hizrê tên û projeyê tên serê xwe de ku ez hez kim paşerojê bikim ku ez neşim bike belav bikim. Bes eger min kir ekîd hîn dê bînim et channelê min de û social media min de. Okay, ba tiştekî kêm nîşan gudem. Heyatê hemî influenceran nîşan gudem. Êkê çêkirî Love You Cîlan vê çêkirî Hate You. Evîn Cemal bêştene hez kem berdewam bî bû cî me bû me ev li kul mal dikem. Û her wisa gotî piştî min tu dîtî min gelek pir heşte kir tu rast vekî. Gelek spas bi te Evîn û ekîd min xwe jî ew li ber e ku ez berdewam bim ser vîdeo temrîna çunku ez zanim faydeyê gihîn te gelek a û motivationê bûm çetiyet ku hingî li mal temrîn bikin yan jî her çi cihê. Ê ku diyo çêkirî kîrê xweştir e bo te Norway yan Kurdistanê? Taban her cihekî xweşiya xwe hey. Ez pitiriya emrê xwe ya li Nerwîc bûyim. Û min bi tenê bi çîkatî hindek sala Kurdistanê dîtibû ev ez şînka dibite du sal ez zivrî me ve. Ces neşim ji me te wêrê yan wêrê çunku her du cih bû min wekî mal in û ekîd ez zehmet şêm hilbijêrim ku kîrê bû min xweştir e.